Encûmena Niştimanî Kurd li bajarê Qamişlo dest bi belavkirina alîkariyên ku Dezgeha Berzanî ya Xêrxwazî pêşkêşî encûmenê kiribû. Piştî ku civîneke berfireh ji hemû encûmenên girêdayî Encûmena Niştîmanî Kurdî hatibû lidarxistin li bajarê Qamişlo, îro û bi amadebûna nûnerên hemû encûmenan ew alîkariyên ku Dezgeha Berzanî ya Xêrxwaziyê pêşkêşî xelkên Kurdistana Sûriyê kiribûn bi şêweyekî rêkûpêk hatin belavkirin. Em demek dirêj de me dixwest em karibin alîkariya derbas bikin û aniha yanî wê berdewam jî bike. Ji ber yanî hinek haceta bêhtir a a xwarinê yanî mewadê xwarinê em em di demê bê de em bi hacetî wê ne ji ber yanî hîsara gi ser herêma me çêbûye û bihabûna gi çêbûye xelk êdî nema karin ihtiyacatê xwe yî xwarinê peyde bikin. Carek de em spasiya Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî dikin û hin munezematê din yê ku xwe dane ber ge alîkariyê berdewam bişînin ji me re. Doh me civatek ji her 13 encûmenê xwecehî re me çêkir. Ev alîkarî li her 13 encûmenê xwecehî me belav kirin wek hev. Îro xîlalê 24 saeta de ev alîkarî wê ji mistewdeê derkeve heta 72 saeta wê li hemû encûmenê xwecehî li xelkê muhtac wê bê belakirin ew jî her yekî gor pêwîstiya wî bi vê alîkariyê. Em gelekî spasiya bi navê encûmena xwecehî em spasiya xêrxwaziya Berzanî dikin. Ev alîkariyên ku Dezgeha Xêrxwaziyê ya Berzanî pêşkêşî Encûmena Niştîmanî Kurdî kiribû, di demeke pir hestiyar de gihişte xelkên Kurdistana Sûriyê û bûbû cihê razîbûna tevaya milet li deverên Kurdî. Ez spasiya xêrxwaziya Dezgeha Berzaniyê nemir dikim ku ev alîkarî rêkiriya ji vî miletê Kurd re. Min dixwazin daîmî ev alîkarî bê û spasiya Serok Mesûd Berzanî dikim ji Qamişlo heta Kurdistanê ez pê çavî maç dikim. Em spasiyê dine Dezgeha Xêrxwaziya Berzanî yê ku karîbû vê alîkariyê derbasî Rojavayê Kurdistanê bike. Bi rastî miletê me gelekî hewceyî vê alîkariyê ye. Tiştê li me hate wezandin weka mecalisê mehellî weka encûmenê xwecehî bi rastî bi tesawî hemû wek hevdû cudayî nekete nav timama de. Em bi hêvî ne bigihê kesê muhtac. Bi rêbaza Serok Mesûd Berzanî şiyane alîkarî ji gelê Kurd Sûriya de, Kurdistana Sûriya de bê cidwayî, bê firiq şiyandiya miletê me gelekî mişhete û gelekî astengî pêşiya wî ne hene. Ji ber vê yekê yanî teqdîra Herêma Kurdistanê bi serokatiya Mesûd Berzanî alîkarî ji me re dişiyêne, ji bo neta em gelê xwe yê ku gelek astengî li pêşiya yê heye ê feqîrî jar em karibin alîkariyê pê re bikin. Dezgeha Xêrxwaziyê ya Berzanî ew dezgehek e ku bi hemû miletê Kurd re alîkar e û gelek kar û çalakî û alîkarî di vî warî de kirine ji tevaya milet re. Sebrî Fexrî, Ark, Qamişlo.